Li gorî zanyarên Afrinpost milîsên polîsên leşkerî li gel endamên istixbaratê Tirkiyê roja yekê heyva yazdan 2021 an welatiyê Kurd Hesen Heydo ku temenê wî 50 salî ye ji mala wî li gundê Hac Qasma Mabata girtin û di wê dîrokê de polîsên Mabata û dîsa li gel istixbaratê Tirkiyê Ciwan Mihemed ji mala wî birin û gurtin û herdu girtin bi tewana karê wan yên berê di rêveberiya xweser de bû. Li bajarê Efrînê nuqteya esayîşê ya milîsên ewlekariya siyasî di dîroka 12 heyva yazdan 2021 an welatiyê bi navê Ebdurrehman Hesen û kurê wî Rodî girtin dema ku ew ber bi bajarê Ezazê ve diçûn bi tewana dan û standina wa bi rêveberiya xweser ya berê re. Her du welatiyên bi navê Ebdurrehman û Rodî xelkê gundê Yalanqozê yê navçeya Cendrêsê ne. Ji aliyeke din ve dewleta Tirkiyê a dagirker doh çarşemê hevdê meha yazdan 2020 an welatiyê bi navê Tewfîq Bekko yê xelkê gundê Memila Raco piştî binçavkirina nêzî 10 rojan û cezaya 1500 lîrê Tirkî serbest berda. Li gorî agahiyan çekdarên ewlekariya siyasî li navenda herêma Efrînê beriya heftiyekê êrîş dan li ser mala Azad Ismet Mihemed ku li taxa Zêdiyê ye û li ber çavên endamê malbata wî destdirêjî li wî kirin û dest danîn ser mala wî. Li gorî agahiyên hatine bidestxistin êrîş li ser ciwanê Azad yê xelkê gundê Çeqela navçeya Şiyê ji ber ku wî malbateke neşticihan yê ku sê salan di mala wî de û bê pere asê mabû derxist. Di şeşê meha yazdan de çekdarên Feyleq Şam a girêdayî artêşa Tirk a dagirker û çeteyên bi navê El Ixwan El Muslimîn gelek girtin li gundê Îska ya navçeya Şêrawa ya gundewarê Efrînê piştî ku karmandek asayîşa nû hate bicîkirin. Roja Pêncşemê hêzên Amerîkî dewriyeke leşkerî li herêma Dêrikê li bakurê Rojhilatê Sûriyê pêk anî. Dewriye ji balafirgeha çandiniyê ya Rûbarya rabû ku ji hêla hêzên Amerîkî ve wekî qada daketinê tê bikaranîn. Dewriye ji çar zîpoşên leşkerî yên bê qapaxa hewayî pêk dihat ber bi bejahiya başûrê Dêrikê ve bi rê ketin. Û roja şemiya borî jî hêzên Amerîkî dewriyeke leşkerî ji çar zîrpoşên leşkerî li bajarê Dêrikê pêk anîn. Li gorî malpera North Press piraniya cotkarên herêma Dêrikê heta niha zeviyên bejî neçandine. Ji tirsa windakirina lêçûnên çandiniyê digel ku erdê Dêrikê ji erdê başûrê Cezîrê çêtir e. Çandiniya genim, ceh û nîskan ku li herêmê hevpar e, pêdivî bi cotkirina erdê ta ku ax hûr bibe. Lê ziwabûn dibe sedem hişkbûna zevî ku di dema cotkirinê de girêkên axê çêdike. Komîteya Çandinî ya Dêrikê li bendeya ku li herêmê di navbera 350 û 400 hezar donim zeviyên çandiniyê yên avdanî û bejî biçînin. Lê belê heta niha rûbera çandiniyê ji 200 hêktar derbas nebûye û ew jî zeviyên ku girêdayî avdanê ne. Lê çandiniya zeviyên bejî di asteke biçûk de maye li gorî komîteyê.